Îsal jî ciwanên me, keç û kurên me li seranserî Sûrî tevî hemû nexweşî û zehmetiyan jî di bekelorya de yekemîn derketin, serê malbata xwe û gelê Kurd bilind kirin. Hinek xwendekaran ji 240 elematan zêdetirî 239 elemat anîn. Di van rojên cejnê de jî cejnek kirin di cejn. Xwendekarên herî zêde notên baş anîne ji Efrînê ne. Piraniya wan li Helebê îmtîhan pêşkêş kirin. Zêdetirî 30 xwendekarên Efrînî tevî koçberî û rewşa nexweşî yekem derketin, dikaribûn dereceyên herî baş bi dest xwe ve bînin. Yek ji wan Mihemed Îqbal e ji 240 elematan 239.4 anîne û li ser asta Efrînê yekem derketiye. Xwendekara din jî Sîmav Ferîd Şabo ye, wê jî ji 240an 237.3 anîne. Her du xwendekarên yekem wê ji Helebê ji Şêx Meqsûd li gel min bin. Mihemed Îqbal Hebeş û Sîmav Ferîd Şabo hûn her du jî bi xêr hatin. Pîroz be, hûn her hebin, serkeftî bin di di unîversîtê û di zanîngehê de jî. Kêfa me hat bi rastî. Mihemed heqê te ye ji te dest pê bikim. Ji ber ku te 239.4 anîne, Sîmavê ji 240 207 37.3 anîne. Ez ê biçim cem Sîmavê. Ez ê biçim cem Sîmav. Sîmav te çiqas te çawa dikaribû ji 240 237.3 bînî? Te çi kir heta te dikarîbû ev qas elemat bînî? Silav ji te re mamosta. Ji te qurbanê li wa pêrûz be. Ate jî. Silav me hedef dîno. No disit çêlî gerek no em alamet rind hîn yone heta em begên hedefî xwe. Xwe jî no alamet rind em hîn yone. Xwendiniyê me saetek kuk ji xwe hindo nakirî yone. Bêje bêje Sîma bêbe ez te gudarî dikim. Te rojê çend saetan dixwend? Te te rojê çend saetan dixwend Sîmav? Wextê mektebê saet îlan hindik bîn. Bes fetrê poşiyê wextê em li mal li rûyê şitên yonê min dew 5 saeta heta dew 7 saeta dixwend. Gelek. Pir e. Tu nediketî înternetê? No, kuk nihaiyan. Akadim bakalorya hem sosyal medya gê qut kir, internet mustahil têk hatimo. Bi rastî de Mihemed te ka tu ji min re bêje te çawa dikaribû 239.4 ji 240 bînî? Te çi kir heta te ev qas elemat anî? Êvar baş birê dil bixwîn bi Xwedê ev elemet tewfîq Rebbil Alemîn bi Xwedê elhemdulillah Rebbil Alemîn wilo yanî ehlê min ji min re baş bûn wilo em ketim mehedkî baş di û birê min xwa min ji min re baş bûn elhemdulillah û ez ketim cewkî dîrasî baş û îca min dixwend. Aha. Te te mesela weke Sîmav dibêje ez di dema îmtîhana de nediketim înternetê. Tu diketî înternetê yan na? Xwedê na ji min xwe ji înternetê qut kiribû. Aha. Yanî erê. Ê baş e, eleqetê wê îçtîmaî meselen bi hevalan re derdiketî derve, sohbetan, qehwan, malan, çûn û hatin eleqetê tê îçtîmaî baş bûn di demên îmtîhana de. Erê baş erê bi xwe me roj xwendiniyê li me roj eqide îca isbu'ê carkê ji xwe re bi hevalê xwe re derdiketim me bêhna xwe derdixist û em Aha. Sîmav tu çawa bûyî? Meselen gelek kes dibêjin, gelek kes dibêjin yên ku di xwendinê de pir jê hatîne serkeftîne eleqatê wan ê îçtîmaî zeyîf in. Tu çawa bûyî? No, no, kuk nihaiye nawabî. Wextê etlê min li mehad hebî, wêr bi wê min jî etlê dikir. Li mol yanê ez der diketim, ez diçîm molê merî me, baba mama min derdixistin, mesela em diçîm der no dihatin. Derfî yanê. Baş e, meselen tu yekem derketî. Te gelekî baş aniye. Nesîheta te ez dixwazim hem nesîheta te bistînim jî ya Mihemed bistînim. Ji bo kesên ku dika weke bixwazin weke we elematê baş bînin gerek çi bikin? Destpêkê yani min kentim bekaloriya fert merra min ke hedef dînin. Wextê yani salek derbas dibe. Em kêne tiştî din qut dikin heta vê sala xelas dibe yani saeto yani li wê yani daw 5 saet heva ji giya hindiktir yani gerek em bixwîn yani xew darê tê hefle darin tê bes vê sala narê note yani hew nasihê min ji zaroka re yani ku ders bi ders ya mero bixwîne mero ku murakeme neke wano yani. Ji bo te Sîmav hefizkirin muhîm bû yan jî fêmkirin? Ez mewadê hefizê ku hez nakim. Mewadê fehmî fehmî pir yani qulay ne men yani û hew jî heta min dixwendin me wextê gindê tenzîm dikir yani mewadê hefizê ez zanim ez çawa dikerim bixwînim mewadê fehmî ez zanim çawa dikerim bixwînim tenzîm kirbî. Hîn mufadele derneketiye tê çi bixwînî li camê? İnşallah tehdîriyek ji me derket iznî Xwedê. Hew jî paşê dî gindiro yanê sê firo hene hew jî heseb elemata ya heseb paşê mufadaleyê wê jî. Tê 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 çi qismî di li zanîngehê bixwînî çi beşî? Nika tehdîrê yanê. Aha. Tê tib bixwînî, tendurî bixwînî? Yanî tu difikirî çi bixwînî? Dîwara hew jî hesab elemato yanê inşallah tîsa Xwedê tewfîq xwe dome em ê tîsa têkefin tib beşerî. Ji xwe ez bawer dikim wê ji te re derkeve ji ber ku te gelek anîne. Mihemed min min xwest vê pirsê ji te jî bikim yanî ji nesîheta te ji bo xwendekarên bekelorya îsal çû ji bo sala bê çi bikin? Erê. Xwe pir nêzîkî 240 elematan bikin. Xwedê nesîheta min divê wext Aha, Mihemed gudarî dikin. Erê bi Xwedê nesîheta min û divê wextê xwe binezimînin û seqefkê ji xwe re deynin û hedefke deynin pêşiya xwe. Yani divê hedefa wa Ha, min got hedefa wa divê 240 be meselen û seqefkê ji xwe re deynin û hedef pêşiya wa be û ser xwe bişxulin û istimrar kin û neeybe pirsa pirs kin ji stazê xwe. Aha, meselen çawa tenzîm bikin, te got tenzîm bikin. Çawa dema xwe veqetînin? Çi bikin? Yani meselen wextê xewa xwe meselen binezmînin meselen saet dehê êvarê razên şeşê sibê rabin sê saet xwe bixwînin dûra îstîrahakê dûra dîsa mutewasıl bixwînin û bi terkîz divê bixwînin divê cewek herdê hebe terkîz bi bîtemeun bi fêm bikin. Te saet çend radiketî saet çend sibê ji xew radibûyî? Xwedê her însanek wilo hez tişkî dike. Ema ê min ez dixwazim wilo saet dehê êvarî razim û şeşê sibê rabim. Qehwa xwe çêkim û dest bi xwendiniyê bikim. Bravo walla. Sîmav tu jî wisa bûyî? Walla me dew di diya xew dikir sibê çi saet şeşe ero dibîn. Deh û di diyan yanî danzdeh. Efrînî ji danzdeh re dibêjin deh û di diyan. Mihemed niyeta te çi ye? Tu çi bixwînî? Çi beş çi qismî bixwînî? Xwedê êm ez dixwazim lo cerrah bim ve ji bo wilo ez tehdîrî bixwînim û ku Xwedê ez wefiqandim ez ê herim tehdîrî de ez ê herim tib beşerî temam bikim. Her hûn madem we evqas elematên baş anîne hûn çi bixwazin wê ji bo we derkeve. Gotina dawî hûn dixwazin tiştekî bêjin? Sîma. Ez ez ê bibêm vê necahê xwe ez hediya Efrîn dikim. Ez dê kofkê xwe ehlî xwe giya spas dikim. Mektebê bi derê teqsîr nekirin, me hedî ez lê bîm ku teqsîr nekirin. Û cotna ez bêm ez necahê xwe hediya Efrîn dikim. Bravo ji te re. Mihemed çi dibêjî? Xwedê min jî no ez kêf xweş bûm serê Kurda ra kir no ji bo Efrînê û ji bo ehlê min û dor min û gundê min gundê min Kûrar Raco ihda xwe ihdaê Efrîn dikim. Hûn her hebin. Zor zor spas Mihemed Îqbal Hebeş û Sîmav Ferîd Şabo ku li seranserî Sûrî ji yekemên bekelorya derketine xelkê Efrînê ne ji Heleb ji bajarê yan ji Heleb ji Şêx Meqsûd mîvanê min bûn. Her demê serkeftî bûn. Spas.